Li Rojavayê Kurdistanê diyardeya teqînên sopeyên mazotê ji ber alavên destpêkî li drûstkirina mazotê de û kwalîtiya wê ya nebaş ku bin serpirêştiya pêdê de tê amadekirin û firoştin belav bûye. Hejmara qurbanî li deverên cuda ketine. Li parêzgeha Tiltemariyê ser bi parêzgeha Hesekê ve zarokek biçûk di encama teqîna sopeya mazotê de jiyana xwe ji dest da û birayê wê jî rastî şewateke dijwar hat. Jêderina xwecehî jî Hesekê belav kirin ku Dilvîn Salih Kûtî zaroka teman sal û nîvek piştî ku li mala xwe ya li bajarokê Tiltemer li gel birayê wê mezlûm rastî teqîna sopa mazotê hatin bi tundî birîndar û şewitîn û Dilvîn û birayê xwe bi bala firêj nexweşxaneyên Şamê re hatine veguhestin da ku çareseriya wawere kirin. Li gorî heman jêderan ku Dilvîn jiyana xwe ji dest da birayê wê jî çareseriya şewata wî hîn tê kirin. Her divê mijarê de li gorî jêdereke din li Texa Ezîziyê jî li cadeya Elxezel li Hesekê mala welatiyekî bi navê Macid Ibrahîm Îsa tevlî kelûpelên wê di encama teqîna sopeyeka mazotê de şewitî lê tu zirarên mirovî nehatine tomar kirin. Her divê mijarê de li gorî jêderina xwecehî ku belav kiribûn roja 25 meha Siyan 2015 li daxa Qedûrbek ya li Qamişlo malbatek ji 6 kesan pêk dihat di encama teqîna sopeyeka mazotê de û şewat û xenqandinê bi tevahî jiyana xwe ji dest dan. Wê demê Umer Elagûb rêveberên xweşxaneya niştimanî ya bajarê Qamişlo ji jêdereke xwecehî re eşkere kirbû ku ew malbat dema hatin veguhestin ji bo nexweşxaneyê hin ji wan di encama teqînê de hinekî din ji ber tundbûna şewatê û du xeniqîn jiyana xwe ji dest dan. Teqîn ji ber hebûna maddeyên petrolê yên egeriya encamdana teqînan diwan de heye di nav mazotê de ku bi şêweyekî destpêkî tê dubarekirin rûda bû. Her wiha di 18 mehê de ji heman salê jinekê jiyana xwe ji dest da û du kes birîndar bûn li nêzîkî lêstiggeha Qamişlo ew jî di encama teqîna sobeyên mazotê de. Bûyerên teqînên sobeyên mazotê ji ber cûr û kwalîtiya mazota bi şêweyên destpêkî û dubarekirî ango li cihên bêgarantî û pisporî mîna ya Tel Edes ku bi serpirêştiya pêdê tê amadekirin û belavkirin bê ku cûr û şûnmayên din yên petrolê ji maddeya mazotê werin cuda û pakkirin û ew yek dibe sedema teqînan welatiyên Rojavayê Kurdistanê dibin qurbanî. Beriyan ha jî li hejmarek bajar û deverên Kurdî welatî bûne qurbanî û jiyana xwe ji dest dana.